Gabriel Aktaş him keşe ye him jî hunermendê kalîgrafiyê ye ew bi xwe. Îja wî li Midyatê derbarê hunera xet û tezhîbê de agahî da xwendekarên Lîseya Fenê, ciwan ji hosteyekî hêja hînî vê hunera qedîm bûn. Derbarê hunera xet û tezhîbê de agahî dan xwendekaran. Bi alfabeya Suryanan mînakên hêja çêkirin. Gabriel Aktaş keşeyekî Suryan e. Ew di heman demê de hosteyê kalîgrafyayê jî. Keşeyê jêhatî ji xwendekarên Lîseya Fenê ya Midyadê re behsa hunera xetê kir. Ji bo Hattat yanî yaziya Suryanî em hatin û me şanî we da tiştê ji me hat da weke ji bo go ew jî tiştekî li xwe zêde bikin. Ciwanên ku diçin qursa kalîgrafiyê ji Gabriel Aktaş hînî gelek hûrgiliyan bûn. Hunermendê 80 salî bi dilxweşiyeke mezin seneta xwe pêş wan kir. Me berê be berî hingê me nizanîbû, min tê xwe te ji me berê nedîtbûn. Hat me me pê re me şexilîn jiyanî. Behsa alfabe çilo hatiye vê seviyê behsa wana kir. Wilo em îşte çi qullanmîş dikin, çilo yaz dikin, eserê wê çi ne, em wana elmîn. Behsa hetat hetatê kir û bi de alfabe Suryaniya hinekî bilgî neda me, me jî saya wî de tişt neelimît. Keşe Gabriel Aktaş li gundê Baxziyanê dijî. Ew 70 sal in bi hunera xweşnivîsê ve mijûl e. Gabriel Aktaş dixwaze ev hunera qedîm neyê ji bîr kirin û nifşê nû jî hînî wê bibin. Em diçin Tetwana Bilîsê, rêjeya xwendina pirtûkan dil wir zêde dibe. Delîla vê ya herî eşkere jî.